Silav ji we re hêjayan ez dixwazim vê lîstikê ji bo we pêşkeş bikim an jî bo weşînim wekî hûn jî dizanin ya spî pileyekî dîtir ji yê reş bêhtir derfetê xwe heye ji bo destpêkirinê dibêjim. Ya rastiyê min ez wextê dilîzim dema dilîzim aliyekî aliyê bi taybet jî eniya wezîr ez pir zêde bi kar nayînim. Gelek lîstik van wisa lê min ez ji ber lez dikim pir zêde ez wêya bi kar nayînim. Lîstikan piçekî seqet e rastî. Ez gelek jî gorî dikim, gelek jî didim bera bayaka swara. Divira de wîya eger bi hespa xwe bixwarane, bi hespê ew bayak biriba, min nedişiya bibim hespa wîna ji ber gela min diçû an jî rex diçû lêbelê nedît an jî wiha nehizirî. Li dîsa derfetê wî jiyê min zêdetir diyar e. Ji ber ez geleka wer didim min destpêkê fîla xwe da vaya hesp çû bayakê min diçin hespa wî hatiye ketiye nav eniya min de wekî dibêjin êrîş dike. Lê hîna jî nediyar e rewş. Li vira min eger bi bayak bixwara wîna wezîrê min dibir. Ji ber wê ez neçar bûm bi wezîrê xwe rexê wî bibim û ew jî rexê min bibe. Ez neçar bûm wîya jî bidim. Êdî rewş piçekî xirab e ji ber ku wîya divir de wekî gelekan dikevin serxweşiya serkeftinê de hinekî. Ji ber ew li pêş e wîna çî min zêde biriye, fîlekî min zêde biriye. Ew werdihezire ku wê bi rastî bi ser bikeve. Ji ber wê dixwaze wezîra biguhere. Min jî got sersera. Madem tê guherî em biguherin. Lê şaştiya ku ketiye de ev e, ez gorî fikrê xwe yê kişik dibêjim. Di bayakê wî li ser hev swar bûn. Ew e tiştekî ne baş e. û kela wî heye baweriya xwe bi kela xwe têne ya bi rex têne. Lê rex asê ye ew hetanî dawiya lêstikî jî nikarî rexê xwe derxîne. Hetanî ew rexê xwe derxê ez ê bikevim êrişê û înisiyatîfê bi dest bixim. Ew nadixwaze xwe ji wira derxîne lêbelê zehmet e ew nikarî zû zû tiştekî bike. Ew payakê xwe boş belaş da min. Tiştek li ser nebû, tu parastina wîna tu nebû ji bo pêşiya fîlê xwe vekî wisa kir. Lê tiştek gavekî bêmeane bû. Ez payakê xwe nadim ji ber ew paya ji bo min gelekî giring e. Ez ê her tiştî bikim da zûya nedim. Ew niha bi şahê xwe veketiye êrîşê ji ber tiştekî wî dîtir tune. Lê tiştekî nikare bi dest bixe. Şah tena xwe di nav ew qas payak de û hespa û keleye zehmet e. Şahê xwe hat hetanî bi cepheya me wekî dibêjin eniya me lêbelê ew tiştekî xirab e, şaştiyekî pir mezin e, ew êdî hewkarî ji wira derkeve. Baweriya xwe bi fîlê xwe têne ji ber fîl bêmane li ser gela min û hespê min swar bûye, li kera min swar bûye. Lê ev ker tişt ez kera wekî berê jî min gotî ez kera pir baş bikartînim. Bi rastî kera min dewrekî gelekî mezin divir de lêst. Ez bi xêra kera gelekî mat dikim. Ew şah êdî hew ji wir derdikeve. O mat. Hûn dikarin şiroveyê xwe binivîsin eger hûn hez bikin dixwazin bilîzin jî.